بریار بوو لە حەڤدەهێ vê mehê Parlemanê Almanya rûniştineka taybet bi pirsa bi cînosayid nasandina dosyeya Êzîdiyan rêk bixe û deng li ser bidê. Lêjber ku çend sedemek hatine holê, rûniştin bo dawiya vê mehê hate paşxistin. Şandeke bilind e Êzîdiyan wê serdana welatê Almanya bike, ta ku di rûniştinê de amade bibe. û endamekî şandê ragihand ku rûniştin wê dawiya vê mehê werê sazkirin û teveya belge û amarên taybet bi pirsa cînosayîda Êzîdiyan hatine amadekirin. û ji alî xwe ve jî jêderekî ragihand pirsa bi cînosayîd nasandina dosyeya Êzîdiyan pirseke germe li Parlemanê Almanya û bi taybetî ji alî Partiya Demokrat a Azadiya Almanî ve piştevanî li pirsê têkirin. Li gorî ku dezgehên ragihandinê yên Herêma Kurdistanê ragihandine, ji bilî amadebûna şandeka bilind a Êzîdiyan de rûniştina taybet de, beşek ji rizgarbûyên cînosayîdê wê weke dîdevan li rûniştinê amade bin û gotinê wan jî wê werine wergirtin. Herwiha hatiye ragihandin ku tewerekî dinê rûniştina Parlemanê Almanya wê çaweniya çareserkirina zarokên rizgarbûyê jêrdestê Daişê bê. Dema ku Daişa terorist êrişî şingalê kir, Behtira Kurdên şingalê ketine ber pêla cînosayîdkirinê di encama êrişê de 6417 Kurdên Êzîdî ji aliyê çekdarên Daişê ve hatine revandin û bi alîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê heta weke niha 3562 kes hatine rizgarkirin, ew ê din jî heta weke niha bêser û şwênin. Herwiha beşekî mezin ji Kurdên Êzîdî li ser destê Daişê di gorên bi kom de hatine kuştin û veşartin ku heta weke niha 83 gorên bi kom hatine dîtin û rêxistina teroristiya Daişê 68 mezargeh û perestgehên taybet bi Kurdên Êzîdî ji nav birin. Herwiha di encama êrişa Daişa terorist de bo ser şingalê di sala 2014 de 2745 zarok bê dayîk û bavman, ligel wê çendê jî nêzîkî 400,000 Kurdên Êzîdî derbider bûn û heta weke niha jî dê derbideriyê de dijîn.